Ez 47 salî me. Ez sekranê Xwedê da me. Navê min Gulsin e. Zaroktiya min gund de çûye. Pişt hingî ez zewicî me hatin me Geverê. Zarokiya me gund de pez hebû. Giya hebû. Em bede diçûne nav pezê de. Pezê mala babê min hebû. Veto em mezin bûne. Ev jiyana me pez hebûye. Sadece pezê me hebûne, çêlên me hebûne. Ne wala xerîb nebû. Em gundekî de bûn. Ez xwestim ez damê de. Em hema gundekî de bûn. Daweta min li wê kirin. Sê çar salan ez mame gund e. Pişt em çûne gund e em sê jintî bûn. Çêlên me hebûn. Jiyana me xweş bû gund e. Êdî pişt ku hingî em hatine Gever. Jiyana me gund e xweştir bû. Lêre em hatin ketine jor we derketin çi nebû. Êdî heka Me jiyana me bi xwe me naney patiba, baxçey çandiba hind bû, zêdetir çi tişt çi nebû. Vê zêdetir nebû. Êdî zarên me hûr bûn, heta mezin bûn. Êdî zarên min şeş kurik bûn, kiçkek. Yek du tewl çiya bûn, yek şehîd ket, yek neheyê li wê mayî. Yê dî jî bi xwe şol dikin. Yekê Îstanbulê, yekê Iraqê, du jî yê lali min in. Hevalê şehîd kete însanek gelek rehet bû, gelek cindî bû. Anê na zarê min de şibe we rehim çinebû. Me îna zewicand. Salekê ma lali me kete hewsê de. Pişt hewsê me îna cida kir. Me malay bû dana Îstanbulê, çûne li wê. Salekê ma Îstanbulê. Carê dî hate lêre. Me mala we cida kir. Xanima we nernir, rabû tevl partiyê bû. Êdî vet û çû. Xanima we jî çû gihişte mala babê xwe. Ev pêş çûna we de ha. Pênc şeş mehan ma û pê ew çi serederî lê nekirin. Kete partiyê û partiyê carê dî înan e mal da. La nerûnişt çû. Kurê min jî tev li partiyê bû. Pişt vi salek tewa nema. Kurê min yê 14 salî ew jî tew li partiyê bû. Êdî li wê şehîd ket. Pişt ewa diyê bû du sê hevalê bi şehîd ketibûn bawer kurmetê vi hebû şehîd ketibû. Pişt vi çû gorewa xwe deyiş kir bi xwe diçû şere. Wila çûbû li wê gorewa xwe xilas kiribû Gote çûbûne malekê, gotibû wê malê jî, gotibû hewalêt xwe ev ne ajan in, neşine wê malê. Di çend şola xwe dibînin gote li wê ixbar kiribûn, li wê de şehîd ket. Ixbar kiribûn. Heyla ixbar kiribûn. Em vê hindê dizanin êdî ev çi tiştî nizanim. Ev du sal bû me nedîtibûn li wê. Cenaze em çûn eskerî telefon bo kurê min vekir got tu verne Cilemêrgê me sêd kuştine verin zêde hinê de. Em rabûn sibê zû çûne li wê ez her di tiyê dixwe çûn. Nûşa me dan em birine li wê. Rast me zanî kurê me me bi xwe qebûl nekir ha. Wila pişt di hingî test girtin gote heta xîna te nederkewt em cenazê te naden. Em çûn deh panzdeh rojên me tewa bûn ez carek dî çûm. Ez çûm min gotê de cenaze xîna min nederketibû ez çûm elivê lale hakim bû sacî bû niza çi tişt bû min gotê de gote kanê em ê zêde nêda. Qederekî ma. Gote ma tu bo hatî, tu hati çi heka bêt em ê bo te telefonê vekin. Min ji gotê de ez dayanmiş nabim, ez ê he bême lêre. Hûn ê tiştekê bêjine min. Gote here em ê cewabekî dene te. Yek be destê we hebû. Min ji gotê ew jî kurd bû. Min gotê tu bo xatira Xwedê hema telefonekî veken kanê bizanin kurê min e an ne. Be em zanin kurê me ema me bi xwe qebûl nekir. Wila pişt hingî gote min got dayê tu hatî soz bî got ez telefonê te re wekem xeberekî bide me te. Em ereba xwe sar bûn em hatine çixişa şehre telefon me re hat got tu were testa dayikê hatiye dê werin cenazê xwe hilgirin. Em çûne Elivê gote min gote dê cenazê xwe bibe min ji guherê wila ez ê bibem. Gote dê bibe te ne te şû ne te çi lê dike. Aîla te ji kes gere neyêtin. Sadece yek nefer dê bêt erebê sar bî cenazê te bibe. Ez tiyê xwe û kurê xwe çûn. Min jî gotî min got ez qebûl nakem. Niha dinya xirabîtin. Ez heta kurê xwe lêre neşûm kifir nekem ez nabem. Min got em bene gewerê cenazê neşiştî nûhilin zûrewata bi kulûn dikene tê de. Got tişte ya tu çinîne? Min got belê yê hey ev Rizgar şehîd ket velê kirin. Nehêlan aîle çite palo e nehêlan bişûn. Wela baş bû. Saciyek gelay baş bû. Gote tiştê wihet gere çinebîtin bişmirinî. Min gotî de wihe vê miamlê geme dikin. Wela em çûne li wê polês hatin. Polês hatine hinda serê min kurkê min yê piçûkê me bû. Min be kurê xwe ez digirîm nehêla ez bigirîm. Gote hûn terolîst ne têne şiştin ne têne ve şiştin. Got biben pone cihekî terolîst in. Nû te şiştin. Min ji got niha tu vê derê min qat qat dike, min pir pir dike. Min got heta ez kurê xwe neşûm ena be. Çimkî min got gewerê nû hêlin. Wellahî gote cergê min bo dayikê sijî. Gote niha dayik ban baş qene. Gote min aşare da min gote min yênge gote tu raweste bila biçît ez ê gote soz bî tu çand hez ke ez bo te we bikim. Wela ev çû dil bû kurê min min bistînît. Gote rondikê xwe bigire kurê xwe be ewadî. Got bila kurê te yê piçûk neçît. La min baş bû qederekî ma têlsizayê bû hat çû. Çû û hate tiyê min hat gote gere xwe du insan gote gere neyê te lêre. Geh hat gote Xwedê em cenaze nadene we. La tiyê min mezin hat me telefon vekir ew bir wê bi erebekî nandin. Hatin heta hatin me şişt hazir kir. Danana erebê de em çar pênc insan bûn. Me dana erebê ez ke polês dane geme. Polês dane geme hetanî ew di Yeni Köprüyê. Yeni Köprüyê jî got neme got te herin em lêre wê de gewer nûwîn. Lot wextê got em naşûn tiyê min gotê gote hûn niha lê nehêlin jî got ez ê beme gund ez ê beme merkezê gote bila 20 insan bête kuştin got bi Xwedê em ê bişûn. Lo me şişt ve şişt hîno yêni köprüyê tiyê min kurik mane erebo cenaze de ez tiyê xwe û kurê xwe jî mane cenaze li wê ewa dikir nehêlan em çi pê eken. Xuda jê razî bît min kurik rê kire malekî min gotî hûn ê betaniyekî bînin me dana tê de her di biran rakir mamê ve. Înan danan ed erebê de wela em hatin em hatine gîrîşa gewerê ez bêjime te 100 erebê polêsan ketibûne li wê. Ketine pêşayka me gote Hûn naçin, newêran biçine ereba cenaze zêde nêda. Wela me îna ketine geme hatine ser zûrewatan. Ser zûrehatan jî nehêlabûn mamê di ve hatibûn, metê di ve hatibûn, jin mamê di ve zêdetir kes nehat. Min jî got milete heme xirbûyî hate ku pêlin em biçin çal ken. Nehêlan zûre înan din her di biran bir kire qîrrên qumsêrekî gote Hûn çal nakin piçe cihê teng pê cihê pêyê teng çêkiribû cînare me kurmamê min derxist cayê dî gote em ê ewa dî bikin. Walla wextê we got gote tê derxîne min kire hewar. Tiyê min got pêle ma em cihê çêkin dada tiyê min kire hewar. Wextê gotê de min ji hema wiha na polêsa min destê xwe wekir ez çûm min gotê de Ma êdî hûn cenazê me jî tirsîn, hûn miriyên me jî tirsîn. Min got bi Xwedê heta cihê ve xweş neçêke min got ez kurê xwe nadan me tê de. Wela derxistin hindî kire qîreqîr Xweda kerbê min hindî vebûn. Min got ez ê kuçekê lê dem. Cayê dîtir min wiha dana livê heta cihê çêkirin dana ne tê de gotin hûn ê bê kemçê axê dene se hema çal neken digot hema pûne se axê pûne se bila nê. Ew dî neket wilo şukur nehêlan kes mirofên me mamê di înan hend cindî dilê xwe ew dî kirin wilo êdî çal kirin ev bela bûn çûn em jî hatine mala xwe de. Mezarlixa şehîdan çêbû pişt nehêlan em bîne şehîdlixa lêre çêkiribûn û zel bo şehîdan li vê jî şehîd hebûn. Nehêlan em bîn neve rexe. Em hema na şehîdlixa li wê veşart. Ne wila şukur hindî cemaet pişt be şehîdan êdî cemaet ta emrê Xwedê kiri dane geda be vehe bê stare neken. Vê mezalixê çi lê nekin ema wê mezalixê ma wê zistanê cû lê nekirin. Dîsa heme dane ereban danan ese heme bijikandin heme xira kirin. Ne wila li wê baş e şukur dest nedaniyê na cemaetê de ha. Me açix nekir mese me neşiya em niwê ve binivîsine se me got bila nê bê sitare nekin ha. Dê biçin Em ê du ewa wan de he biçin heta em sax bin dinyowê. Belê wê got çi destê me çi kesê nû em hindî dimînin jî dinyowê difikirin. Ji xala me êdî heme tiştê xilas bûyî çi tişt nema. Jiyanê de kesek a ji mama we dizanît min bawer e çi keşi bi min hebû. Xwe li wê jî hewal pişt ve hatin Ku me bibînin digot Xwedê em heme erdê te ne em jî erdê rizgar in. Digot anî însanek vebû pêla û pêyan daneba hewalek bihatiba dê pêla û pêyê xwe derxistiba dabayê de pariyê nane nedixwar bê hewalê xwe lêre jî li wê jî eynî bû lêre jî eynî vebû ha cîgaret kirî ge biran ge kurmaman paylaşimcî bû. Her tiştê wê vebû, însanek gelek gelek cindî bû. Gelek rehim bû, gelek ew dî bû. Heme tiştê wê vebû. 15 mehan ew kurmamê xwe taze Îstanbulê hatibû dê çûba eskeriyê. Hat Remezan bû çûne li vê çarşiyê şevê nizanim binbe çarşiyê peqî Înan din her di girtin. 15 mehan mane di hevsê de. Pişt kete hevsê erê wilo pirtûk dixwandin heme tişt fikra û değîş bû gelay değîş bû. Heka pêş hingî du kurkên me hebûn anî ez wan tirsiyam ne rizgar e. Ez diçûm mesela digote min dayê tu çima hinde tu çi têv tu çi. Vê çaxê jî girtîgeh gelay nexweş bû. Ez jin mama we diçûn, ez birwê we diçûn. Me ew dîtkir. Em diçûne li vê mesela gelay car dê gotiba ve heye ve heye min ê gotiba wê bo min basî çi tişt neke. Tê zanî ez gelay tişt eciz dibim bo min netaxift. Bo min nedigot anî mesela ve heye ve heye. Êdî wet û pişt ber bû, fikra û deyş bû. Însan eve bû mesela ez dayikey bûm. Digotiba dayê heka ez het hey saetekî dengî te gilê nebim ev dinya bo min zîndan e. Gere her saetê dengî te gilê bim. Pişta we dikire jinka we hes nedike digotê de tu gele balî dayika xwe yî. Tu zêde zêde balî dayika xwe yî. Ev jî ha dayanmiş nedibû êdî pişt vet û girtîgehê derket. Sixintî bû zêde bû. Jinka we rabû sil bû çû. Piştî hingî îxama we hebû, erebe dişiştin, dikana we hebû. Ez çûm rojekê mala we jî qata serê bû, cida bû. Kiçika min hat gote ana abê hat cantekê piştî. Ez rabûm dîrek çûm bo çarşî. Ez çûme çarşî erebe dişiştin. Yek bêj te yekî xema te hin qeder giran e. Ereba xwe şişt hate lal min. Hat got em ana min ji gotê can. Got ana saet nehê sibê zû çû. Got ana tu xwedê tu rabe here Mal da bavê min tenê ye. Min ji got ez naçim. Min got tê kî ve biçi tê bo min bêje got ana ez kî ve naçim. Min ji got dilê te jin got te ez ê biçim îro ke an berde an jî min got em ê biçin bo te bînin. Got bila ana here gotibû me şûyê çêke ez ê bê. Ez çûm cantê dana Odek şkelok hev heçan zêde û cilkê bi xwe dirûne pêlan yê xwe hazir kir dê biçit. Min ji kir exîr rên got ana tu xwedê te negirî. Min ji gotê de min got ez çawa nagirî me heçan e got ana hinde hevalê te hatine bê cilik in ez ê cilikan pêlan bo bibem. Min ji gotê de Min got gere te neçe min got tu xwedê tu xwedê min got tu lêre me bikuje sê roja na taziya dayika xwe rûnê paşê vê bêbextiyê gem bike. Got ana xwedê ye naçim. Ev bawer kurmetê xwe. Hate pêşaka min got ay ana tu hate çi? Miş gotê babo ez ê hatime be xêr e derdê te çi ye hûn ê bo hev bikin. Got wala ana em çi nakin here mal de em ên hev ê. Ez çûm min dîsa bazî me can tê min dî got ana tu xwedê çû ereba xwe çêdikir deh deqan tu ma cayê dî dê hat ba xwe beta nişta min rûnişt ba xwe dî got ma ana dê karibe te babê min hêla te hatî çi. Niha bavê min bersiya min ji got bila ha bersivî çi lê nibût. Saet bû dî du ez hatim. Ez hatim. Ez hatime ez her li wê girîm qîrqîra me bû hewar hewar temam me tefekurî bengarê cigara xwe dikêşa xwe sewe nebir. Ez hatime ber derê min got bavê min gotê de Rava xwe li serê min te hebûm got, Hal dilmê kurê me enen. Ma min fikirî gote gal ser min ji gotê çi ye? Gote ev kurê hinde balê te. Gote te dinyoyê got baş şevê rojê bede ra ez textê bo te nasivirim. Got bo min nasivirim. Min kire hewar min gotê tu bo xatira Xwedê tu rave here belkî neçitin. Telefon tiştê xwe Bavê hate lêre kurmamê xwe got ki got em ê rabin biçine divê. Kurmamê wê em ê biçine lale. Gur ki telefon bo me ki gote ana awê çûbû Wanê tiştê xwe heme dane me. Min kire qîrîn. Wextê min kire qîrîn ez mitfaxê malxê min kurmamê bazin xala min xwe sot. Min got vê Quranê çû. A Xwedê êdî pişt dibe tu çû. Çû hindî ku ku mamê kî ve dûra biçin bo dilê xwe wê çûne. Guneliyê çûyî. Êdî sê mehê dibe tewa bûn. Babê wi daxwaz kir gote ez hez dikem biçim. Çi ya be me bikewît. Em dê her rêkan da bin heta em mirin.